Baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Evroke em dê vê pirsyara henê keyin. Her kesek ji me şûlekî diketin. Lê hilbijartina me bo wî şûlî evê em dikeyin. Erê bi heza me bûye yan jî hema setfe û delîvek bûye em hatîne vî şûlê henê de yan jî vî karê henê de. Eger em heza xwe biçîne şûlekî de em dê çawa bîn digel wî karî di wî şûlî de. Yan jî eger em heza xwe neçîne di karekî de şûlekî de em dê çawa serederiyê digel wî karê henê keyin, wî şûlê henê keyin. Evroke diçîne def gelek texên jêk cuda her êk şûlekî diketin û dê vê pirsyara henê keyin ka çawa nêne digel şûlê xwe yan jî rojanê xwe çawa digel şûlê xwe diborîne. Di 12 saleke. 12 sal. Bele. Tu bi heza xwe hatiye vî şûlî de yan jî hema delîve bû, setfe bû. Xwedê ama şûlê me ama ev ye û destpêkê jî me şûleyê kirî heta nike ji şûlê dî em nizanîn bike. Destpêka te tu çawa hatiye vî şûlî de? Destpêkê Xwedê me şûlê dî nebûn bikin mecbûr bûyîn vî şûlê bikin. Heke şûlekê baştir heba nav Xwedê ev şûleyê bi zehmet e gelek. Hezkî eger te şûlekê dî kiriba çi şûl ba? Xwedê şûlekê yanî wekî danekê rojê mirovî şûl kiriba wekî danê dî îstîraha xwe kiriba. Yani ew danê bijîn xelekê nivîtin hîn şûle dike. Erê baba em vê gavê ha vê gavê teqrîben bangê eyşa dê xilas bîn. Dê careka dî saet duê şevê hîn şûl keyn eve. Mecbûrîn bo zanka, bo kulliya, bo medresa çê dikin, bo met'ema çê dikin. Ev çend e tu vî şûlî dikey? Ev 10 sal e. 10 sal. Ha 10 sal e. Ku dibêjin ev ew şûl bû ew ê bijîn te diviyayî bikey yan jî hema setfen tu hatiye vî şûlî de. Na ma hîwatê me ew em biçikatî wer em hedadiyê dikeyn ama wisa. Hedadiye em dest pê ke ma em hatin hedadiyê dikeyn ama. Yani bijîn ev ew şûl bû ew ê te diviyayî bikey. Em ew ew ev ew şûl ew me diviyayî ama. Bijîn tu spêde yekê rabûye û zewqê te lê nedaye bê dikanê vekey. Gele cara gele cara ya el me hatiye. Çi bîde eger hindek cara zewqê te şûlî şûl bişkê? nîne şûl nîne de cara zewq nîne ama na. Şûl nîne. Nûke şûlê hewe çawa ye? Baş e elhamdülillah yê hey. Wala bu zewqa xwe ziyadî. Ewla şûlê te destpêka şûlê te çawa bû? Tu çawa hatiye şûlî de? Ewel wexta me şûlê me her kesekê şînî bişe şûlekê ewilî dest pê ketin dest pê ketin heta ku gihîtine merhelekî. Yani bijîn destpêkê wek amil piştî hîn. Ewil gaselê û piştîngê sibireçî û piştîngê tabaxî û piştîngê xudanî û hema wisa. Anku diyaret bîtin hekî mirovî şûlekî de tehemil hebît û zewq hebît hêdî hêdî di mertebe bilind bît mane? Belê taban tehemil tiştekê gelekî baş e û Nûke tu xudanî danûstandin gelek baş e belê fermo. Nûke tu xudanî bijîn. Bijîn ekîd hindek cara teamila hosa gel te dikir xudanet mat'ama. Tu hindek cara pê aciz bûye zewqê te şûlî nede. Zanî te ne wextê ku dibêjim mirov çend pê eciz bû wextê bi amilî û xudanî nexweşî li gel min vî taxiftan xtineka nexweş taxif vê gavê lazim ew bî bîra min bîte min uslûbekê can gel vê amilî vê gavê baxivî. Epo her kesek wekî dibêje na bêjin ceribandin ji ne ceribandin çêtir e. Em ceribandî ku esas ka waz em wextekî çawa bû û vê gavê ev cemaetê li def mirovî em nabêjin ku amil em dibîn birayê me yanî. Ez hesab dikim ku ez birawanê mezin im. Wextê axiftinek hebî jî ku biranetê mezinî tê ez bêjimê ne ku wek xudanî ez bêjimê ne. Bijîn nabijîn tu gelekê cihilî an jî gelekê pîrî navbera her duka de tu dibêjî genç çi şûl bi xwe ixtiyar biketin yan çawa ixtiyara şûlî biketin? Ez bêjim her kesekê medresê bi xwe ji hemî tiştî çêtir e. Haliyen vê gavê de şahda xwe bîtin ji hemî şûlê dî çêtir e. Xwedê me her kesekê bi vê gavê me çi kesê bî dib şûlê xwe nexweş e ew tiştekî adî ye wekî dibêjin vê gavê bi xwe tehemela pirsyara midîrî bikê dibêje Xwedê şûlê min nexweş e. Sewek teksî bî dibe şûlê min nexweş e. Xudanê met'emê dibe şûlê min nexweş e. Midîrê televizyona hewa bîtin dibêtin şûlê min nexweş e gelek ew sergî jî ye. Ma ne ye? Kesê şûlê xwe razî ne bes elhamdülillah. Yani her şûlekê Xwedê kir bîte qismet mirvê pê razî bîtin. Ev e 19 sal e. Destpêkê vêrê çayxane bû her bes her ez bûm. Ev e teqrîben heşt neh sal em bedil kirî kirî ev tişte. Bijîn ev ew şûl bû ew ê te diviyayî bikey yan jî hema setfen berî 19 sala tu keftiye vî şûlî de. Xwedê ne wala ev şûle ne daxwaza me nebû bes o ez notoyekê texerc bûm wî wextî de jî zirûf nexweş bûn wextê hîsarê bû em neçar bûn em sinaê sinaa dokê em neçar bûn em şûlekê bikin da ku rizqê eyalî dest xwe vebêxîne ma piştî hingî hema em mayn û me xwe teîn nekir û emir jî wekî dibêjin çû. Ema mayne li vêrê. Lê şûlê te yê ferq e. Teqrîben bijîn tu yê li şari'î. Germ bîtin te germ e, sar bîtin te sar e. Tu çawa heke bijîn fêrî vî şûlî bûye eva 19 sal e, fêrî van ecwa Xwedê wekî heke wekî em bêjin em ê fêl bûn wekî fêlbûnekê nûke em em ji xelkekê pitir tehemula sarmayê dikin. Gelek cara birader dêt memîle dê tiştekî kirîtin. Du deqa dê lerzikê tê bî o în çal virê tehemulê dikin. Bes def me yo bûye tiştekî tebîî yanî eve çend sal e tehemula sarmayê û germayê kirî. Tu dibînî heke bijîn ta ku mirov meîşetê xwe bi dest xwe bêxîtin jiyan mirovî fêrî hemî tişta diketin wane? Taban erê wala. Havînê pal vêrê totya jî em tehemula germê dikin û zistanê jî wekî dibêjin em ê ji derve û derê gelî jî ev mintiqe gelek wisa re êno ya bi nav û deng e bi sarmayê em ê di fêrî germê û sarmayê kirîn. Wekî dibêjin me diviya em li dairekê teyîn bibayna meselen her çi nebît heta nîvro da mirov dewamekî ket wekî da çîta mal da piçekî îstîrahetê bînîn nûke me li vêrê îstîrahet nîne yanî spêde em zî tên heta gele cara bangê eyşa jî te tişta ez ê li vêrê. Gel ecwaet mal aîlê tu wextî de wana derkeftin seredan. Xwedê baş e ez bi xwe min edetekî ez rojê di xutbe nayê me dikanê ebed. Vija xutba dimînît ez bi xwe derdikevim xaseten biharê û wê ve havînê ez her xutbe derdikevim eyalê jî ligel xwe derdixim. Tu kirî yan tu xudanê şûlî? Xuda ez xudanê şûlî me. Eve çend e tu vî şûlî dikî? Teqrîben eve heyvek e. Wellahî bi heza xwe. Heza xwe? Bele. Yanî tu heş bijîn firotina tiştî dikî? Bele. Hindek cara tu radibî zewqê te li şûlê te nadetin, melel bo te jê çêdibî? Na na zewqê min li te baş e gelek. Şûlê te ji wan şûle evên dinya germ bî te germ e û sar jî bî te sar e. Tu çawa bijîn tehemila her ka dikey? Xwedê baş e pa em tehemilê dikeyn şûlê me. Gelekî te hîn hez şûlê xwe nakin, tu bêjî bo çî? Xwedê vija ew ser wan hat mînet. Hindekê te hîn xîreta şûlî heye, hindekê te hîn xîreta şûlî nîne. Tu ji wan ay evê te? Wela ez xîreta şûlî min heye. Eve çend sal e tu vî şûlî dikî? Xwedê teqrîben eve du sal û nîv e. Bele. Ev ew şûl e ew ê te diviyayî bikey yan jî hema sedfen tu hatiye di vî şûlî de? Xwedê ne teqrîben bo sedfet e. Sedfe. Yanî nûke tu şiwan ey tu bi heza xwe nehatiye di vî şûlî de bes tu yê berdewamî. Erê bi dîtina te mirov çi biketin dê hez şûlê xwe ketin? Ekîd diviyayî mirov çûlek yanî rexbet nebî zehmet e. Îlayî heza yanî ekîd dibêjin rexbet hebî ekîd di vî şûlî yanî an ewî karî de Pêk ênî tekî dibêjin ev belê. Yanî şûlek mirov rexbet bê rexbet çi tê zehmet e yanî. Te rexbeta te keftiye ser vî şûlî? Ekîd e ve sê sal e teqrîben du sal û nîv e ez li vêrê yanî elhemdulillah. Dilkê te gelekê can in. Memnûn spas bo te. Munasibet kê yan jî hema hindek cara zewqê te lê de? Hindek car hema zewqê min lê de. Ez gelek can im. Memnûn spas. Tu xudanê dikanî? Belê. Şûlê te çawa ye? Elhemdulillah gelekî baş e. Temam. Ev e çend sal e tu vî şûlî dikî? Teqrîbîyen ev e heşt salek e. Bi xwedê min gelek şûlê dikirîn. Erê bawer ke. Bes pitirî hemiya tu maye li ser vî şûlî? Belê, belê. Nûke em li dev hindek dukanên heda de bûn. Belê. Dukana wan ya reş û bi xapsa û mişkîle û nûke dukana ev jîn ya paqij û ya ron. Spas. Şûlê te hindek cara wel te hatiye zewqê te ne lê de bê? Yê dikanê vekey. Ne bawer ke hindî dikanê di me ne, du kurê wa can e û em pitir hez kên em zîtir bêne dikanê û bele. Boçî hindekî te hîn bi şûlê xwe yê razî nînin? Bi xwedê manê niza mirov çi bêjîtin. Hindeka dîkorê di wa dikirêtin, hindeka zewqê wî li şûlê wî nadetin. Ferqî ya hey. Eger te şûlek bi xwe jê girtba, bi hemî dilê xwe da tu şûl bîdin. Bawer ke hema di her ev şûle bîdin. Bele. Neve çend e tu vî şûlî dikey? Teqrîben 12 sal e. 12 sal e. Ev ew şûl bû ew ê te diviyayî bikey bijîn ji biçîkatî yan jî hema ku bijîn sitfen welê hate ev şûle kir? Xwedê me me ev şûleyê girtiye me ji biçîkayê were. Ku ev e dikana te ye. Tu ê bi şûlê xwe xweş î? Elhamdulillah baş. Hindek cara tu spêdeh yekê rabûye zewqê te lê neda bê dikanê vekey? Xwedê hema sin'et e bi zewq e. Zewqê mirov ji sin'etî naşikêt. Ev e çar sal e. Çar sal e. Şiwan şûla bûye ev e, evên tu bi heza xwe hatiye tê de yan hema sitfen tu hatiye? Sitfa ekîd. Eger tu bi heza xwe çûbaye şûlekî de çiye çi şûl? Xwedê ekîd yanî mirov hez ket medresê xilas ket çî te bi xwe tiştek. Te medrese ne xilas kir? Na. Hindek cara tu ji xew re bî zewqê te di şûlî nade tu hez Ekîd nakey e tu her şûl. roh ema her roh halê min ev e. Her roh zewqê te lê nade? E. Boçî? Xwedê ma nefs li menhece hema roh em ê rabîn şûl e û dişî hema roja duwê dê zivrî ev e hema ay ew e. Pa ez wasa dibînim pa mirov nizanî bi çi şûle biket hema em ê jê xwe fêl kiriye bes met'emê û ew e ew e. Zewqê min lê da. Yanî bi rexbeta xwe heza xwe. Heza min zewqê min lê da yanî min jî lahî ye ya xweş e û zewqê min lê da. Spêde yekê tu rabûye te gotiye yalla ez evro naçime dikanê zewqê te lê nedaye ji ber her çi eger. Xwedê hinde cara egerê te hîn mirov zewqî hinde cara zewqê mirovî gelek tişta nade hinde cara lê dide hinde cara bes gelek cara ez ê rabîm xwezî ez evro kene çoba me. Ser hezê gelek min heza min a li ser heye yanî ser şolî yanî ez pêdê rabim bême şolî yanî çime ser şolê xwe hinde cara. Tu bi hemas rat bîye. E belê e belê. Belê bîneran Herekî şûlek heye û gelek şiwana jî bi şûlêt xwe dixweş in û gelek jî bi şûlêt xwe nedixweş in. Bîra min tê din dema televîzyona me xirab dibû, li berê de televîzyonê bi hedef misalehî heta ev televîzyone çêkiriba. Me bûfiyek hebû, gelek cara dema mal xwarin dixwar da çime di wê bûfiyê de û da axivim. Her wekî ez bêjer li wî demî ez ne bêjer bûyme û dibît gelekî biçîk jî bûyme. Lê heza ragihandinê ji biçîkatî digel min mezin bûye û nûke bûye şûlek ku berdewam em vî şûlê henê dikeyn. Her cara maykê hildigirim her wekî cara êkê ye maykê hildigirim. Boçî? Wekî mirov hez şûlê xwe biketin dê şêtin dahênanê ketin. Nimûne, ser me pêdivî ye heftiyane du bernama pêşkêş bikeyn. Êk bo roja sêşembî êk jî bo roja Eynî. Anku eger rojekê tu xemsariyê di şolê xwe de bikey, tu neşî bigehiye wî berhemî, ew berhemê te bivêtin. Gel hindê jî pêtiviye her kesek ji me heza şolê xwe hebîte. تقریبا 10 ساله وسط. 10 ساله. 10 ساله firotina tiz biye? مشكلة انك نه شو Her dukin, aha, tamam. Tu şolê xwe dikî? Gelek. Ew şûle tu bi heza xwe hatiye tê de yan jî hema setfen tu Ne hatiye? ez heza xwe hatî min hejekî ez hatime vî şûl. Ne de ne ne şûlê xwe diristayî navit. Lê herê ku şexsiyeta xwe şûlekî biket zanê di çek de dest pê. Bes heke ne pê reya mirovî bit ez bijim ew şûl ne ne hindê dî bit. Yani şûlê te bijîm pitriya cara tu spêdehiya bi zew qirat bî û tê. Şûlê xwe ez gelek hez şûlê xwe dikim. Dilê xwe ez ê hatîm. û min hejekî jî ku Vî şûlî de çi tişt aciz ye nimûne ez dizhî destkeme vî tizbî dê êkê dî rakem dê vî dan me nav vî de ev ne îz'ac e? Ev xwe vêt mirov yê bênfireh bike mişterî gel hemî kesî. Heke vafkek bite vê vî rake ez xwe gel bêhna xwe tayîn kim ez ne gel hindê me çi ku vafkê şûlê min ev ye bite vêrê gel tişt ne tiştine ye. Yani ev vî rake vîr nebit vî bibit def min tiştek adî ye. تقریبا او 4 ساله 5 ساله خودی صدفه بو اتمل بشولی Yani eger bi heza xwe rexbeta xwe baye de tu şûl key. خودی همو شولی حر خوش اما چه شولی با مروی پی مرتاح بی مروف يعني حاجة بكدن Tu hej vî şûlî dikî? بله گلک Ku bijin hindekê hindê çine şûlekî de bi rexbeta xwe neçûne. Ev dibîte sebeb ku hez şûlê xwe nekin. نكن بله یا حاجة نکن مثلا نشد درش شول کتن مثلا نشد خدانیش خرازی کتن يعني با مجبور خدان دیوی دریخیتن دمین تا بطالس Ev çend te dikana xwe vekirî? تقریبا دوری نهیدک و Neheyî. بله û ev çend tu vî şûlî dikey? دیکیش تهشت هیوا بس بخوا اسنال برم تقریبا وک پروفاد تشو ساعت مبره Nige tu bi heza xwe hatiye di vî şûlî de dikandariyê bimînî el ber yan jî hema setfen tu hatiye? خودی صدفه و دلیوه بهم هکم هند حزل سر نبو Te hez li ser çi şûle eger vê gavê tu bi heza xwe çi baye şûlekî de em nû te li kî vebînî? اكيد دايرك دايرك حكومي وك فان قاك تشتيك وصل بني جيج ملي كورت كر بلي وك اهلي بومن بومن دست ندا اكيد هكانية مروفي بتشتكي باش بك جون وجيورا مروفي سر تشتكي بيت يعني عشان بيت متى كشول مروفي بچند نخوش بيت اون مروفي حزل سنه بيت مروف مجبوره چونكو بو مروفي بخونو که دست ناده بله برزی اب خویا حدادی هر خلاص نابتن حدادی هر علامك اوه میزا داریه قاعده بو بنيت فيتن بو آسني يا آسني هرد فيتن Ev ew şûl bû hedadî ew ê te diviyay ور بگت زانی هنده شولی هی نب مرویه مثلا مالا مروی دا گلک وی شولیت کن مروف دی بچیکاتی ده هر خو نزیکی وا کتن دی دی مروف دی علمتن دو ما یکی همه مروف دی بتا شولی مرویه سرکیه Malawa de hosanê bû yanî hebûyne ev şûlet kir. بصمامت من حداد بون و ام چونیا دفوا. Û ewa jî digotî werin ev e mihne ye bo we bo misteqbelê we baş e û me elhemdulillah xwe pê vekirî heta nûke pa. Tu hez dikî nûke tu li kî vebayî li çi çi şolê dî baş? Heke şolekî tu zanî çawa piçekê pîsatiya di vî şolî de heye jeng e, toz e, dîkêl e. Çavên mirovî lehîmî digirin mesela. Birîndar bûne carekê an ne? Gelek car e ew hema ew hema erê war bike. Bes gelek car em bêjîn heke şolekê paqijtir hebûye. Bes ew tiştê mirov bi çîkatî elim bûye elimtiye. Mirov hema yê wî şolî de heke dibêjin yê ketiye di behra wî şolî de. Mirov neşitin wî şolî bihêlitin. Gelek car ez hizira xwe dikim ez dibêjim heke vê gavkê şolekê dî hebitin meselen dikandarî bitin. Ez heke me dikandariyê şol pê divêtin. Mijîlkirina me pîçekê ya ya xweş e tiştî ve. Dikandar hema ye betal e bazar e. Gelek car em dibêjin heke em vê gavkê dikandar bayne. Hema di her Tirasiyayî bîn. Me nedîtî em tirasiyayî rastî li vî şolî. Ji em dijîn ne baba hema şolê me çêtir e. De jara em lê vedibîne ve. Xwedê ma çi bêjim me te betalî bû em jî hema mecbûriyê tatîne tê de cara gotî. Mecbûrî. Eger mecbûrî neba û tu bi hez û rexbeta xwe çûba şolekî de çiye çi şol? Xwedê dewam me kebo da çimê. Dewam me? Eh belê. Eve çend tu vî şolî dikê? Xwedê eve ji mêja were. Eve sê çar salek xweş te heye. Sê çar sal. Belê. Hindek cara tu spêdê ji xew re dibî bijîn zewqê te li şolî nadet. Erê bi Xwedê gelek. Spêda gelek a nexweş e. Vî hekî bijîm vî destûdarî yanî şolê te tu hez jê dikey bes gelek cara bo te melel jê çêdibît anku tu dê berdewam bî tê de? Xwedê ma em mecbûr în. Eh vê di berdewam bî. Xwedê ev ji mêje were. Teqrîben. Ev e 25 sal te heye. 25 sal e. Xwedê bi heza xwe bi taban. Erê wan. Destpêkê nû keto xuda nivî mehelî. Belê bira. Destpêkê te çawa şol kir? Hatina te şolî de çawa bû? Tu ya ma hatîn elhemdulîlah. Da şolê xwe bikî da Rebbil Alemin belkî xêrekî bereketekî bidite me nîmeta Xwedê elhemdulîlah. Gelekî tenê bi rexbeta xwe naçine di şolekî de. Tu bêje vê bi rexbeta xwe neçite di şolekî de dişêt berdewamiyê de tê? Xwedê war neke bi zehmet e û belkî îhtîmalê neşêt Hin berdewamiyê bide û nehtiman neşit yani îbdaê şolê xwe da bike tu heke însan heza xwe da biçe tu bi keyfa dilê xwe ew dêşit berhemekî zêdetir îhtîmal bi dest xwe ve jî bîne. Xwedê bavê min û mirovê min xir wî şûlê dikin hema ez jî min jî hewî şûl kir ez elim tu min hema. Anku mala mirovî çi şûl biketin mirov wî şûlî diket mane? Belê rast bijî yanî heke mesela te dît bavê te yî şûlî kir îhtîmal e tu pitir wî şûlî bizanî yanî pitir. Zewqê min belê ez gelek hezî dikim. Çi wext diçî çawa ye? Xwedê saet heftê spî de em çîn û pêncê wisa çar û nîvê zivirîn. Teqrîben deh sal e. Deh sal e. Belê. Tu bi heza xwe hatiye di vî şolî de yan sidfan? Xwedê bi heza xwe digel bavê xwe ama. Bavê min ev kare dikir ama ez jî digel wî elim de wî karî. Te bi xwe çi hez heye yanî eger te bi heza xwe şolek kiriba da çi şol key? Xwedê ama her şolekê. Şol çi şerm didayîn ama çi şolê bîdim. Tu bi vî şolî xweş î? Xwedî pa e. Eger pê xweş nebe ez natanim vî şolî. Hindek cara tu nawastiyê bijîn zewqê te lê nade. Xwedî çi bime te hindek cara sidfe hindek cara bes baş e bedîlê xwe ye birayim tê de virê bom tê de baş e. Yanî ku bijîn du sêgek li ber şolekî bin bijîn xweştir e. Gelek xweş e. Belê bîneran em li vê re bidim hoyekînîn çi cara min çi tişt nediriye û ez nizanim jî heta Pîceka qumaşî û çinîne jî hama qumaşeke hosanê ye. Me dirî bîtin hekî dibêjin hevala harîkarî kir. Geleka di evroke de gotî, Em ji mala xwe fêrî hindek şola bûne. Ka bavê min yan jî birayê min ka di mal de çi şol kiriye me ew şoleyê kirî. Lê rast e di xêzanê de mirov fêrî hindek şola dibîtin. Lê di gel hindê jî li dûmayekê vêtin piştbestina mirovî li ser mirovî bîtin. Ka me çi hez heye, me çi şiyan heye. Dema em dizanîn me çi hez heye û me çi şiyan heye heta eger ber û vajî jî wan kara bîtin ev ê di mala mirovî dikin bila mirov wî karî biket yan wî şolî biketin pêxe me çi da mirov xwedan kesayetiyeka serbexwe bîtin. Lê di gel hindê jî Zora siruştiye mirov ji mala xwe fêrî karekî bîtin, digel hindê mirovî hez bi wî şûlî hebîtin. Li du mahîkê jî bila em wan kara, wan şûla bikeyn, evên em xwe tê de dibînîn, dema me xwe di karekî de dît, em dê şên dahênanê tê de keyn. Bîner bin bo xelekên bihêtin. Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.